لدیاربکر تندرستکار جبو ناراضیبونا خو ji biryara betalkirina bênvedan û îstîfayê wan nîşan bidin li ber rêveberiya tenduristiyê ya Diyarbekirê bûn. Li hêzên ewlehiyê destûr nedan ku daxuyaniye li hewşa saziyê belav bikin. Rêvebirin saziyên tenduristiyê jî wê helwestê şermezar kirin wanî ziman ku ev 2 sale tendurustkar ji ber pandemiyê di şertên giran de kar dikin û her carê girankirina barê tendurustkaran neçareser ye. Hevseroka Jûra Bijîşkan TTB Diyarbekirê Elîf Turan ra gihand ku tendurustkar êdî bê mecalin û îro jî xwestine ku nerazîbûna xwe ragihînin. Lê vê carê destûra ragihandina daxuyaniyê jî nehat dayîn û ew hem vê helwestê hem jî destanîna li ser mafê tendurustkaran şermezar dikin. Betlaneyên tendurustvanan, xebatkarên tendurustvanan hatiye iptal kirin. Yani vîya piştî diyeke Temmûzê îtirme he rabû ew qedaxe kirin an hadîsa ew qedaxe hate me jî me got vîya protesto bikin em daxwazê me çinin em wana bînin ziman li îro em gava ku hatin vê derê polisan gotin hûn nikarin vê derê daxuyaniye bidin gerekçe jî kanûn me gelek caran li vê derê daxuyanî da li ber vê müdüriyetê nav baxçede me daxuyaniye xwe dida wê çaxê pirsgirêk tune bû kanûn heman kanûn bû îro çi guherî demek ki vîya keyfî muameleye me jî vîya şermezar kir. Her seferinde öngördüklerimiz maalesef gerçekleşiyor. Tendurustkaran daxuyandin ku çareserî girankirina barê tendurustkaran û xespkirina mafê wan nîne. Çareserî vegerîna tendurustkarên ku ji kar hatine dûrxistin û tendurustkarên ku bêkarin peywîrdar kirine. Lê rêyên ku çareseriyê peyda bikin nayên bikaranîn. Sekreterê Sendîkaya Tendurustkaran Sesiyê Diyarbekirê Eyüp Ay jî dazanî ku ji ber 2 sala tendurustkar di şertên giran de kar dikin, yên ku alternatîv bibînin îstîfa dikin û yên din jî dixwazin bêhna xwe vebidin. Lê ji şertên koleyan jî bêtir şert li wan tên ferz kirin. Pandeminin ilk günden beri biz bu mevcut sağlıkçı sayısıyla pandeminin yönetilemeyeceğini söylüyoruz. Ji destpêka pandemiyê ve em dibêjin ku vê hejmara tendurustkaran ev pêvajo bi rêve naçe. Lê Wezareta Tenduristiyê guhdariya turê xistinên pisporî û tendurustkaran nake û îro berdelên vê rewşê jî dîsa bi me tendurustkaran didin dayîn. Em dibêjin ku em jî mirovin û malbata me heye û pêwîstiya me jî bi hezkiriyên xwe re derbaskirina wextê heye. Lê şartên ku em tê de ne, me aniye asta nemanê û em êdî van şertan qebûl nakin. Tendurustkaran ragihandin ku ger raedar di van rêbazan da berdewam bikin, ew ê jî karberdan jî di nav da çalakiyê têkoşîna xwe zêdetir bikin. Sıddık Eren, Kürdistan 24, Diyarbekir.